Em çûne nîşka, keçikê me li zarokê me piçûçik bûn, niha ne li vir e keçik. Me dixist dergûşê de û me dixist wa kemyo de, em diçûne pembo, em çûne nîşka, em çûne îcar xesûa min min re dihat û kalê me jî, xezûrê min jî extiyar bû, şelelî bû. Me ew jî dixiste tê de, me doşek dibir di bin siya kemyonan de didanî, me wî tê de dirêj dikir. Keçika xwe jî gava birçî dibû min şîr didayê, îcar me bi tapana me diçinî, xesûa min dida pêşiya min. Digot jina min wela tu zoriya min dibî, ez dikim nakim jina min te got keça fikira te ser keça te dergûşa te ye. Dergûşa te tu dibê ka digirî ele nagirî. Min digot na wela jina min yanî me dest pê kiriye em hatine bes bi zoriyayê nedibir ji min xurttir bû. Û me xwe xwedî kir û me hêkê mirîşka em li gunda bûn. Wek dibê em di nav ereba de bûn. Em nêvî gund ereb bûn em nêvî kurmanc bûn. Yanî ferq û cudayî bi sasî li xema me tune bû.